Serok Barzanî û Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî bi telefonê axifîn. Li ser çi axifîn? Li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê axifîn. Li ser pêwendiyên li gel Şamê axifîn. Li gel çawa dikarin alîkar bin bi Rojavayê Kurdistanê re axifîn. Serok Barzanî berî niha li Îtalya jî ragihandibû ku ew bi berdewamî li gel birayên xwe yên li Rojavayê Kurdistanê di pêwendiyê de ye. Serok Barzanî li Roma gotibû ji bo Kobanî çi ji dest wî were ew ê bike. Li gorî zanyariyên taybet ên Rûdawê roja Şemiyê Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS û Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD General Mezlûm Ebdî bi hev re civiyane. Li gorî Rûdawê di civînê de di derbarê girîngiya rêkeftina agirbestê de nerînên xwe bi hev guhertine. Şanda Serokatiya ENKS'ê helwesta xwe zelal kiriye ku pêwîst e kar bê kirin ji bo dûrxistina navçeyên Kurdî û xelkê sivîl ji şer û cihên serbazî. Gotine, şer dibe sedema koçberiyê. Dîmenên niha gihîştine ber destê me. Dîmenên Neteweyên Yekbûyî ne, UN in. Ev dîmenên alîkariyê ne ku UN gihandine bajarê Kobanê. Min got ev alîkarî ji 24 kamyonan pêk tê. Du tankêr jî yên mazotê ne gihîştine nava bajarê Kobanê. Temaşevanên hêja ev bajarê Kobanê ye. Ev jî Karwanê alîkariyên UN e ku derbasî nava bajarê Kobanê bûn. Ev alîkarî ji Heleb gihîşte Kobanê. Alîkariya UN e. Alîkariya Neteweyên Yekbûyî ye. Tora medyayî ya Rûdawê zanyariyên taybet di derbarê nasnameya wî şervanê Efrînî de bi dest xist. Şervanê şehîd ku li ser torên civakî dîmenên şewitandin û bêrêzkirina li termê wî hatibû belavkirin. Malbata wî şervanê şehîd ji Rûdawê re got, heta niha termê kurê wan ji bo wan nehatiye radestkirin. Teal aleyh lufti hêz teal. Ev termê şervanekî Kurd li bajarê Reqayê ye. Ê xinzîr. Hejmarek çekdar sivkatiyê pê dikin. Rifat ha? Paşê dîmenê şewitandina wî termî belav dikin. Şino fatkum. Tora medyayî ya Rûdawê Zanyariyên taybet derbarê vê bûyerê de wergirtin. Nîgar Mihemed ku merivê wî şervanî ye, ji Rûdawê re hûrgilî eşkere kirin. Şervan Egîd Reco navê wî yê rasteqîn Umer e. Bavê wî Mihemed e. Dêya wî Emîna ye. 22 salî ye û bavê kurekî ye. Ew ji gundê Qerebaba ê Efrînê ye. Emer daw heftî mihê do telefînî gêndi qut bîye. Bi jinê xwe re daw heftî mihê deng kir û piştî wê telefînî gêndi qut bî. Emer li Reqê şehî dikevê, telefînî gêndi jî de çeto dikevê. Çete jî vîdûnî Emer molbetî gêndi re dişînin, merî gêndi re dişînin, cenozî gêndi giş şewitandine. Piştî wê şûn do Bi merinî gêndi ro dibên 500 dolar bi me din em ê gêndi wa ro bişînin. Heta niha termê wî şervanî ji bo malbata wî nehatiye radestkirin. Kesûkarên wî jî nizanin term niha di destê kê de ye û li ku derê ye. Hisên Umer, Rûdaw. Fermandarê Yekîneyên Parastina Gel YPG Kemal Kobanê li cebheya Çelebiyê ji Rûdawê re got ku îro çekdarên Artêşa Erebî ya Sûrî xwestin êrişî wan bikin lê ew êriş bi temamî têk çûn û ziyaneke mezin dîtin. Piştre jî ew çekdar paş ve vegeriyan. Fermandar Kemal Kobanê ji Çelebiyê ji Rûdawê re dibêje ku çekdaran Derdora saet dehê sibê hewl dan êriş bikin lê nikaribûn, kuştî dan. Û li gor gotina fermandarê YPG'ê Kemal Kobanî weke ku hûn dibînin qennasên wan heft çekdar kuştine. Her wiha çend otombîl ketine kemîna wan û çekdarên tê de jî hatine kuştin. Çelebiyê, Xerab Eşkê, Kompanya Lavarç di destê şervanan de ye û sînorê di navbera Artêşa Erebî ya Sûrî û şervanên Kurd de ye ew der. Nahiyeyeke Kobanê ye û hêzên Sûrî li wir sekinîne, nikarin nêzikî Kobanê bibin. Desteya Operasyonan a Artêşa Erebî ya Sûrî vekirina du korîdorên mirovî ragihand. Li pişt min wê xuya bibe. Korîdora yekem ji Hesekê heta bi Reqqayê dirêj dike. Piştre jî ji Reqqa wê derbasî Kobanê bibe. Li ser ekranê hûn dibînin. Korîdora duyem Ji gundê Nûr Elî heta bi Kobanê dirêj dike. Dixwazim hûn bibînin vê ser ekranê ev du korîdorên ku hikûmeta Sûriyê gotine ew ê wan korîdoran veke lê heta vê deqeyê ew korîdor nehatine vekirin. Desteya Operasyonan ya Artêşa Erebî ya Sûrî dibêje ew her du korîdor wê ji bo derbaskirina alîkariyên mirovî bêne vekirin. Weke ku hûn dizanin Kobanê ji herêma Cizîrê hatiye qutkirin, her wiha ji herêma Helebê û derdorê hemû hatiye qutkirin. Yanî Kobanê niha edî bajarekî dorpêçkirî ye lê ew korîdorên mirovî ku artêşa Sûrî dibêje ew ê wan veke heta niha ew korîdor nehatine vekirin. Berdewam dibim, min doh ji we re çi gotibû temaşevanên hêja? Min ji we re doh gotibû ku UN wê îro alîkarî bigihîne Kobanê. Îro Neteweyên Yekbûyî, UN, UNHCR, ew alîkariya ku ji 24 kamyonan pêk tê ji Helebê gihande bajarê Kobanê. Gonzalo Vargas Llosa, nûnerê Komîseriya Bilind ya Penaberan ya Neteweyên Yekbûyî yanî UNHCR li Sûriyê ragihand ku bi hevahengiya li gel hikûmeta Sûriyê wan ew alîkarî gihandine Kobanê. Llosa li ser platforma X nivîsand ku alîkariya wan ji xwarin, kelûpelên alîkariyên bi lez pêk tê, her wiha du sehrîç, tankêr, mazot jî di nava wê alîkariyê de ne lê xelkê Kobanê dibêje hejmara nifûsa wî bajarî tevî gundewarê wê nêzîkî nîv milyonek e, ev alîkarî têra tiştekî nake. Li Qamişlo Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkariyên cuda li ser koçberan belav dike. Ev çend roj in dezgeh li wê derê ye. Alîkariyeke baş ji xelkê re pêşkêş dike. Xerîb Mecîd peyamnêrê Rûdawê ji Qamişlo li gel min e. Xerîb xêratî Binal ku derê Xerîb rewş çawa ye li gora doh rewşa koçberan çawa ye Xerîb? Dil bixwîn, eşên bijim te ne tenê li gora dihî, belkî li gora pênc rojên derbasbûyî. Ji ber ku ev bû dema pênc roja ye, Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî gehiştiye nava Qamişlo. Vica ji bilî Qamişlo jî. Yanî hem ji Dêrkê bigire heta ku tu digihê Amûdê û Girkêlekê û navçeyên cuda cuda yên rêveberiya ku ser rêveberiya xwe ser verdîsan li Rojavayê Kurdistanê ew alîkariya digihîninê. Îca bi rengekî cudatir jî ji bilî ku alîkariyên xwarin û vexwarinê ev ên ku yan jî kelûpelên germkirinê xwarina amadekirî ya germ jî rojane li ser ewan awareyan tên belavkirinê bi taybetî jî li mizgefta û li cihên cuda cuda ev ên ku aware tê danin. Derbarê zanyariyên zêdetir Rewaş Hacî berpirsê doseya Sûriyê li Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî di gel min de ye. Kak Rewaş dema te baş bitin. We dest bi amadekirina xwarinê û belavkirina xwarinê kiriye ez bawerim ev bû dema sê roja ye. Rojane hîn xwarinê li ser çend kesa belav dikin û xwarina çi pêk tê? Spas bo amadebûna Av e, ev pêtiviyên ku her kesek li mal li haletê normal bi kar tînî. Ev ribo 3000 kesî hatiye hazirkirin. Digeriyên bo nîvro û êvarê wan cihêt ku xwarin ser bilav nebûye, em ê li ser wana bilav bikeyn. Bi tensîqet gel heyva sor a kurdî. Înşallah rojê dibihê berdewam bî û me li ber el cihêndî jî vekeyn. Em hemî mihawelê dikeyn ku hindek cih hene pêtivîne agir heta niha neşiyayne bi xwe. Li mal xwarinê hazir bikin, bi wan jî îlac bikin. Eger ne, xwarin yê dabeşkirî ya ha hişik bi ser gelek malbat. Ev yek ji pirsyara min bî, taybetî jî ji bo wan malbatan, yanî te bi xwe jî amaje pê kir. Ev in ku heta nûke amêrê amadekirina xwarinê bo nimûna tabax û ev tiştên henî ne nînin û heta nûke pêngavek avête û kengî hînî ser wan a belav kir. Hene, hem bo gerimkirinê hem bo xwarinê bi kar tên. Me ev rotîma me dest pê kirdiye ku çend hizar soban bikirîn da ku bilav bikin çun gaz me li ser wan 100,000 litrên gazê me bilav kir. Ev rû du mahîka di qonaxa duê ev e niha li Sêmalka nêzîkî 100,000 litrên dî nek nêzîkî 100,000 litrên dî gehiştîne daxilî Rojava bûne. Sibe dê dest pê kein ev ev rû wecbê duê sed hizarê duê. Dê dest pê kein ku duhî li Amûdê hat dabeşkirinê, li Dêrikê, li nava Qamişloyê, li gelek cihan bilav kiriye. Vê ca dê dest pê kein Dêrikê dê kamil kein û 40 Axa û heta Girkêlekê û tê te Tirbespiyê û va ciya û Rimêlanê jî. Paşî Dirbêsiyê jî di plana me de heye. Xwardina hişk jî berdewam bûye li Girkêlekê evro, li Dêrikê û li 40 Axa jî. Li nav Qamişlo jî medrese medrese geriyayne teqrîben medrese hemî bi dumahîk hatîne. Li nava Amûdê ev ro 400 malbatî xwarina hişk jî dayî wa. Yanî plana me Dirbêsiyê û Hesekê maye ku di nav de rastewxwe bigihîne tîma tenduristî ku zêtirî deh ambulans û karmendê tenduristî ne li nav Amûdê ev ro geriyayne gelek ciha xizmetguzariyên tenduristî bilav kirdîne û 3000 xwarina germ û 1850 reptên 14 nanî dideyn wa ew ê ku harîkariya xwarina hişk didenê û xwarina germ dabişên bo spêda jî bikar bînin. Çun di nav harîkariyên xwarinê de xwarina spêda jî heye, mast e, penîr e, qişte ye, ev jî ser we hatîne bilavkirin da mehtel nebin. Rewş ez pisyareka dî bikim gelek aware nûke di nava kes û karên xwe de aware bîne lê di nava mala de nin. Yanî malbat hebûye ku pênc bû şeş malbatan di êk malê de nin. Yanî ew jî di rewşeka xirab de nin. Ji bo vî we çi planek heye ji bo hindê ku hemûya li cihekê kom bikin rengekî asantir jî harîkarî bikin? Cew neyî harîkar e bo çêkirina kempa îhtimal e û xelkê Qamişlo û Rojava bi ameten xelkekî mêvandost e û xizmetxweş e. Îhtimal e wesa bi sanayî destberdarî wan mêvanên xwe nebîtin. Malbat hene du, sê, çar li cem xwe vehewandîne. Plana me ew e piştî medrese xilas bûn, piştî ku camî xilas bûn, em dest pê bikin xwarina hişik li nav mala jî bilav bikin û neftê jî bi heman şêwe û babêjîn mazotê. Ew gaz wayila tê bikarhînan bo xwe gerimkirinê. Yanî plana me ne tenê ew in yê di nav medresa û camiyan de bes ewlewiyet ew in. Çun ew hatîne xurfeyek îstilam biriye çi tiştê danîne û bi vê cewê sar. Ne hesîrekî besît hebûye belkî betaniyeke û tiştek nîne. Em soba, tebax, merhela gazwayil jî bi wa dabîn kiriniye, vêca merhela duê em dê dest pê kin yê di nav mala dane, li hindek ciyaş me yê di nav mala jî dest pê kirîne rastî bes ne bi şiklekî giştî. Ez pisyareke dî bikim, ev te behsa nava malan kir. Em çi bêjin heta nûke çend di sedê weşiya hîn textiya awera bikin, çend di sedê mifadar bîne evan harîkariyên hîn belav dikin. Dumahîk amar ya spêdê ku serokê dezgahê li kongreha rojnamewanî pêşkêşkirî zîyatirî 5000 malan derbas kiriye. Yanî bi xwarina hişk heye malbat jî heye hem xwarina hişk wergirtiye hem jî mazot jî wergirtiye. 5000 malbatan zêtir me harîkarî gihandînê û melbere hemiya textiye bikeyn. Yanî li gorî amaran yên di nava medresa û camiyan de 2500 mal in. Belê jimara malbatên aware gelektir e, gelek zêdetir e. Bes ewlewiyet bo van e dê bîtin û em dê berdewam bîn li ser dabeşkirina harîkariya. Niha zêtirî li 25 kamyonan di rê dane. Xala Sinûriya Sêmalka derbas kir di rê dane bo 40 Axa û digihete Qamişloyê. Yanî bila mutmeîn bin ew malbatê ku heta ev ro em negehiştîne wa daxwaza lêborînê li wa dikin bi rastî bes îmkaniyatê lojistî û heta noke 114 kamyon derbas bûyne û rojane jî tên. Li Başûrê Kurdistanê em spasiya wa dikeyn hemî ew layen û kompanya û xelkê Başûr ku pêşkêşkirî kir arîkarî kirine berdewam dê bîn înşallah digel wa. Her sax bin. Spas bo we. Belê dil bixwîn yanî gihandina arîkariyan bo awareyan ber. Wekî me berî nûke jî amaje pê kirî li cihên cuda ne, li qutabxane, li holên girtî, li mizgeftan çendîn car piştî ku dezgeha xêrxwaziya Barzanî alîkarî geşt gihandîn wan yanî beşek wan a nabijim te rewşa wan a baş bûye dil bixwe ji ber ku rewşa wan hê jî baş nebûye lê baştir bûye ku ji beriya ku dezgeha xêrxwaziya Barzanî alîkariyê bigihîne wan ji ber ku piraniya wan a hîç tiştekî di malê de nemabî ji ber wê jî yanî berdewam pêwîstiya wan a bi harîkariyê heye. Berdewam pêwîstiya wan a bi hindê heye ku piştevaniyeke zêdetir ji wan a bêtin kirinê. Belê Xerîb gelekî spas û spas ji bo te û ji bas bo Rewac Hacî mala we ava hûn romal dikin bi rastî ji Qamişlo ji Roj avayê Kurdistanê.